Pêxemberê sallallahu aleyhi ve sellem got ya Resulullah emen dewlemend in. Li mala me em hem çendê dixwin qet têr nabin. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem çi got? Got leallekum te'kulu firada. Diyar e hing li mala xwe tu gehêk li seyek sifrey nanê naxwin. Gote Sedaqte ya Resûlullah, gote Wellahî ey Pêxemberê Xwedê tu rast bêje. Tu rast bêjî ya Resûlullah, em cor ca heyek dê amanekî bi xwe re ket dê pê pêk we nanê naxwin. Ew dê direng hêt ew dê te'xîr hêt. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem çi gotê? Gotî Feştemi'û ala ta'amikum wezkurû ismallahe aleyhi tebarekellahe fîhî. Bêjîtin xir binewe li ew ro paş we. Ti ge yek nani bixwin, li ser yek sifrê pêk we birûnên û navê Xwedê li ser bînin pêş te nan dest pê kir, bêje Bîsmîllah. Êca bizana Xweda dê sto bereketê hawê tê. Eger şîr te bo neferêkê çêkirbît, bo pişka duwa dê ket. Eger te bo duwa çêkirbît, Pêxember sallam gotî pişka çar nefera dê ket. Fe li ber hindê. Ezîzên min, mihawele bikin li mala xwe çi ca bi tinê nan nexwin û çi cara jî nani nexwin ku nebêjin Bîsmîllah li ser ewêdiyekê. Fe Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem bêjî her kes wa şolane biket Xwedayê tebareke ve teala dê umrê wî dirêj ket û di rizqê wî.